Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Alî Îmran ayet 166. Hê jî di behsa herba Uhudê de evan ayeta li ser wê nazil bûna. Wa ma esabekum yewmel teqel cem'anî Ew tiştê ku bi ser we de hatî, ew musîbeta ku bi ser we de hatî, di wê roja ku her du kom leqay hev hatin, yanî koma kafira û koma misilmana li herb li Uhudê, ha ew tişt fe bi îznîllahî, ew bi destûr û îrada Xuda ye, bi izna Xudê bû. Yanî bê izna Xwedê tiştek nayê serê wan. Û ev ji bo yî vê jî bû, Weliyalemallahu ilme zuhur el-mu'minîne. Teqene Xweda ê mu'minê heq û neheq jev zahir bike. Yanî wan zanibê bi ilmê zuhur. Ji xwe Xwedê va zanê. Teqene îdî li ber çav bi ilmê zahirî ku hûn jî wa bibînin. Ê mu'min û nemu'min teqene jev kufş bibin. Û weliyeleme deqene zanibê ellezîne nafeqû ê ku munafiqtî kirina û wellezîne ew ê ku qîle lehum ji wa re hate gotin lemma înserefû wextê ku zîvirî berê xwe vegerandibûn anil qîtalî ku Abdullahê kurê Ubey û hevalê xwe bûn wan munafiqê ku berê xwe ji herbê zîvirandibûn halo gotibûn Tealew werin Qatilu fi sebîlillahî weliya'leme lezîne nafeqû û weqîle lehum û ji wan re hatibû gotin, ji wan munafiqan re hate gotin, Tealew werin, qatilu şer bikin fi sebîlillahî, di riya Xwedê de şer bikin bi neyarê Xwedê re, ew yan jî ew îdfe'û enna el-qewme yan jî Qewmê kafir ser me bidine alîkî werin alî me bikin. Çawa bila reşayiya we zêde bê û în lem tuqatîlu welew şer nekin jî hema werin nav me de deqen wilo reşayiya me zêde bê. Yanî em zehf we nexuya kirin. Îdî van munafiqa çi gotin? Wada ku ji wan re hate gotin werin wî jî di riya Xwedê de şer bikin. Qalû gotin lew ne'lemul qîtalen Lew ne'lemu eger ku me zanibûna herbê yanî me ji herbe fam kiribana le îttebe'nakum em ê hatibana li pey we em jî em ê bi we re bana em ji herbê fêm nakin. Îdî Xwedê ji wan re got wa li virê quliban got hum lil kufrî yewmeizin aqrebu minhum lil îmanî awana di wê rojê de bêhtir nêzîktir bûn. Ji kufrê re bêhtir nêzîktir bû minhum ji wayê dî êdî lil îmanî ji îmanê re yanî avana bêhtir nêzîkî kufrê bûn. Bi sebeb çi? Bîma azharû bi vî tişta ku zahir kiribûn min xizlanihim lil mu'minîn veya ku mu'min xapandin we kanû qeblu eqrebu îlel îmanî berê beriya vê herbê bi hesab zahir bêhtir xwe nêzîkî îmanê dikirin. Yanî mu'min dihatine hesêbê. Lê îro kufra xwe eşkere kirin. Bêhtir teref nêzîkî kufrê bûn. Yanî ji xwe berê jî kafir bûn lê xwe mu'min dane nîşandan. Wilo bi hesab zahir xwe misliman dane nîşandan. Îdî xwe dane ku di wê rojê de bi qasî ku wan nêzîkî kufrê bûn ana nêzîkî îmanê bûn. Hum awana lil kufrî ji kufrê re yewmeizin di wê rojê de eqrebu nêzîktir bûn minhum ji wayê dî êdî nêzîktir bûn ji lil îmanî ji îmanê re yanî ji kufrê bêhtir nêzîkî îmanê bûn. Yanî ji îmanê zêdetir bêhtir a nêzîkî kufrê bûn. Erê. Yeqûlûne digotin bi afwahîhim bi devê xwe digotin ma leyse fî qulûbîhim tiştê ku ne di dilê wa de bû. Welew elîmû qîtalen lem yettebi'ûkum yanî ku bi herbê zanibûne jî dîsa nedibûne tabi'ê we, li pey we nedatin. Wallahu a'lemu Xwedê bêhtir dizanê bîma yektumûne bi wî tiştê ku dibeşêrin min nîfaqî. Ev munafiqtiya ku dibeşêrin Xwe Teala pê dizanê. Êdî dîsa evan munafiqan ji wan re hatibû gotin werin va jî gotin em nizanin. Û dîsa evan munafiqa ellezîne ew ê got ev bedel min ellezîne qeblu yan jî sifetê wê sifetê wan munafiqa ew ê got qalû li îxwanîhim ji birayê xwe yî munafiq re gotin ew ê got birayê wan bûn di dîn de û weqe'edû enil cîhadî Avana çûbûn, rûniştbûn. mala xwe, neçûbûne herbê. Ji cîhadê xwe dabûne paş. Îdî halo gotibûn, Lew eta'ûne, eger ku biya me kirbana, yanî van şehîdê herba Uhudê yan birayê me ê qu'ûdê de, yanî ew ê ku birayê me ne di rûniştinê de, weke me a rûniştî ne, ku ku weke me rûniştî mane, ma qutîlû, nedihatine kuştin. Yanî van munafiqan halo gotin. Behsa vayê ku li Herba Uhudê şehîd ketine îdî behsa misilmanan dikin. Dibê heger ku ew jî biya me kiribane neçûbana yan jî weke me rûniştibana nedihatine kuştin. Îdî qul lehum ji wan re bêje dena xwe fedre'û bidine alîkî en enfusîkum el mewta dena xwe mirinê ser xwe bidine alî în kuntum sadiqîn eger ku biram rast in kî ku rûniştina li malê wê we ji mirinê xilas bike yanî heger bira rûniştin wê we ji mirinê xilas bike dena xwe nehên hûn bimirin hûn li mala xwe jî bin hûn ê bimirin. Dena xwe. Rûn îxwanihim fi dîn. Birayê di dîn de yan jî birayê di rûniştinê de. Yani di dînê münafıqtiyê de tê ha? Erê yani di dînê münafıqtiyê de, di wî dînê kufrê de bo yek bûn. Yan jî birayê wa bûn. Di wî dînî de. Di wê qu'ûdê de ew îxwanûne birayê me yê fil qu'ûdê. Mesela bede ji ber wê ellezîne nafeqû ji xwe ew ellezîne tenê boriye yeke dîn neboriye. Weliya'lem ellezîne nafeqû deqena Xwedê wayê munafiqa bi zanibê ew ê go qalû gotibûn li îxwanîhim ji birayê xwe yî di dîn re gotibûn. Weqed qa'edû anil cîhadî. Ya tayî jî dibê. Ha, yanî evan munafiqan ji hev re dibêjin. Ne ji mislimanan re dibêjin. Ev munafiq ji birayê xwe yê munafiq re dibêjin, Ellezîne qalû li îxwanîhim, ji wa birayê xwe yê di dîn de yanî ku di munafiqtiyê de di kufrê de birayê hev in. Êdî ji hev re dibêjin, Û weqed qe'edû enil cîhadî û ew bi xwe jî rûniştibûn. Yanî li malê xwe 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 berdabûne erdê, bi mislimanan derneketibûne herbê. Îdî halo dibêjin divê lew ata'ûna, divê eger ku van mislimanan biya me kirbana, ey şuheda Uhud, ev şehîdê Uhudê biya me kirbana, ma qutîlû, Nedatin ew jev re dibêjin. Dibê ku van şehîdî Uhudê yanî van mislimanan wa jî weke me li malê rûnişt mane û biya me kiribane îro nedatine kuştin. Yan jî qalû li îxwanîhim ji wa birayê xwe yî ku bi hev re rûniştine li malê mane. Yanî ev munafiq ji van munafiqê ku a li malê ne ji hev re dibêjin dibê ku Î biya me kirbane yanî ew ji weke me li malê rûniştmane ma qutîlû nedatine kuştin. Îdî xwe Teala got ji wan re bêje, ê de naxwe mirinê ser xwe bidine alîkî ne de nehêlin mirin ser we de werê heger bira hûn di dawa xwe de rast in got hûn dibê rûniştina li malê wê me ji mirinê xilas bikê. Û ev jî heye, Wela tehsebennellezîne qutilû. Min de va munafiqan ji re gotin, Got eger ku van misilmanan biya me kirbane nedatine kuştin. Îdî Xwe Teala got zan neke kî guavana ev ê ku hatine kuştin fî sebîlîllahî di riya Xwedê de ji bo xatirê dînê Xwedê wan zan neke kî gua emwaten a mirîna belê hatine kuştin lê a namirîna. Bel hum ehyaun a sax in inda rabbîhim li cem Rabbê xwe. Rihê wan di nava hinek teyrê kesk de ne. Û difirin di cennetê de heysu şae ku dê bixwazin difirine wê derê. Yanî însanê ku di riya Xwedê de hatibê kuştin, şehîd bûbê di riya Xwedê de ji bo xatirê dînê Xwedê hatibê kuştin, ew e namirîne, ew e sax in û rihê wan di nava teyrine kesk de ne ku di cennetê de ku dira bixwazin lê difirin. Di hedîsa şerîf de jî wilo hatiye, Û yurzeqûne û têne riziqdan ji xwarina cenetê, ji fêkiyê cenetê tê dixwin. Û ferîhîne a keyfxweş in. Halûn û demîr yurzeqûne bîma atahumullahu min fezlihî a keyfxweş in bi wî tiştê ku Xwedê daye wan ji fezla xwe yanî ji camêriya xwe, ji kerema xwe ku daye wan. Wehum yestebşîrûne û keyfxweş dibin, yefrehûne, keyfxweş dibin bi çi? Billezîne lem yelheqû bîhim. Weke keyfxweşiyê didine wayê ku hê negihane wan. Lem yelheqû bîhim min xelfîm ê çûn wa be. Ê ku pey wa mane ji birayê wa yê bawermend mizgîniyê didine wan. Yestebşîrûne yefrehûne. Yestebşîrûne yekê mane yefrehûne. Kêfxweş dibin. Aynî ji wan re dibêjin çi? Mizgîniyê didine wan. Mizgînî didine wayê ku hê negihane wa, ewê ku pişûn wa ve mane, dibêjin çi? En la xewfun eleyhim, dibê ti tirs li ser wan nîne, yanî vayê ku hê negihaye me, û we la hum yehzenûn, û kul û derd jî ji wan re nîne di axiretê de. El mane yefrehûne bi emnihim we ferhihim. A kêfxweş in bi wê ewleyiya xwe û bi wê kêfxweşiya xwe. Yanî behsa xwe dikin dibê tirs li ser me nîne yan tirs li ser wan nîne. Ew ê ku li heqî wa binesê yanî ku pey wan re ew jî bimirin yanî ew jî ku bibine şehîd yanî. Yanî dibê tirs li ser wa jî nîne. Belê sê. Ha keyfxweş dibe tamam. Miz. Ji bo ku wa dîtiya. Keyfxweşî mizgîniyê dinasê. Belê ji bo ku ew şehîd ketina ew dibînin xweşiya ku tê dina êdî keyfa wa tê. Buayê ku pişûn wa be wê werin zanin ku ew jî wê di rehetiyê de bin kul û derd ji wan re nînin, aydî bi vêna kê kêfxweş dibin. Wek mizgîniyekê ji dine wan. Heka dîsa me em li vê tefsîrê mêzin. Alî Îmran 171. Erê. Yestebşîrûne avane kêfxweş dibin. Wek mizgîniyekê didin. Bi çi? Bi wa birayê wa yê mislimanê ku hê negihane wa ew ê ku wê bi şûn wa ve werin. Îdî mizgîniyê didine wan dibê çi? Dibê El la xewfun aleyhim. Divê çi tirş nîne li ser bayê ku wê bigihêne me, wela hum yehzenûn û nahezinin jî, mehzûn jî nabin di axiretê de. Yanî a kêfxweş in bi wê ewleyiya wa birayê wa û bi wê kêfxweşiya wa jî a kêfxweş in. Yanî kêfxweş dibin ku ew jî werin bigihêne wa, ew jî wê di ewlewiyê de bin. Ji bo ku wa dît, êdî bi vênakê jî çi dibin? Kêfxweş dibin. Û yestebşîrûne bî nî'metin û kêfxweş dibin bi wê nî'met û sewaba ku mînallahî ji teref Xuda be û we fedlin û tiştekî zêdeyî sewaba wa jî, zêdeyî emelê wa. Wa ennellaha û ji xwe muheqeq Xwedê Teala la yuzî'u unda nake ecrel mu'minîn xêra bawermenda, ucreta wana, xelata wana Xwedê Teala vala nake belî ecruhum Xwedê Teala ucreta wa dê wa. Îdî mu'min kî ne? Ellezîne ewê ku istecabû lillahî we'r-resûlî, ewê ku cewaba Xuda û Resûlê wî dane. Yanî gava Xudê û Resûl bakire wan ku werne îmanê, wan jî îman anî. Yanî cewaba duaa Xudê û Resûl dane çawa? Bil-xurûcî lil-qîtalî, derketina herbê. Kengî çi zemanê ku Ebû Sufyan û hevalê xwe xwestin El-Ewda, tê Ebû Sufyan û hevalê xwe ku em ê vegerin. We tewaedû û soz dan me'an Nebî Pêxember re û hevalê wî re sewqa Bedr el-Amî el-Muqbil min yewmî Uhud. وتواعدوا مع النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه سوق بدر. سوق بدر. سوق بدر. ميدان بدر. قامي دي سر بدر قامي لبجين هذا العام المقبل صلاة وري صلاة وري قلت سر جهما بدر قامي بدر جهنا هذا. Min Uhud yanî ji vê sala Uhudê piştî Uhudê re sala werê ku em ê li Bedrê bigihêne hev. Dîsa îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam tê bakira wan gava çûne Medînê Pêxember aleyhissalatu vesselam hê sîlahê xwe nedanî got ê ku bi min re hatine Uhudê ku bila derkevin. Yani mesela tevlî wê birîna xwe û tevlî wê betilandina xwe û westandina xwe got heydî ku em herin pey wa bikevin. Min ba'dî ma asabehumul qerhu piştî ku meşeqetî bi ser wa de hatibûn Uhudê yani piştî ku mesela di herba Uhudê de derbe xwaribûn jî û pêxember û Xwedê ku derkevin biya wî kirin derketin. Lillezîne ehsenû minhum ha ji wan kesê ku qencî kirine ji van kesa Ji van kesa ê ku qencî kirine yanî îtaiya Xwedê kirine û îtteqew û xwe muhafaze kirine ji muxalefeta bi Xwedê re aha ji wana re ecrun azîmun erê ji wan re xelateke mezin heye. Em dîsa vê bêjin. Me got Wallahu la yuzî'u Allahu la yuzî'u Xwe Teala vala nayêxê wunda nake ecrel mu'minîn ucreta bawermendan. Ew bawermendê, ellezîne ewê ku istecabû lillahî werresûlî, ku cewaba Xuda û Resûlê wî dabûn, cewaba duaya wan, wadê ku Xudê û Resûl ba kirine wan ku derkevine herbê, herba çi? Ji bo wî çi? Lemma arada Ebû Sufyan, wadê ku serok, serokê muşrika Ebû Sufyan û hevalê wî xwestin el-ewda, ku amê vegerin, Û we tewaedû soz dan bi pêxember re û bi hevalê pêxember re, sûqa Bedr li meydana Bedrê ku em ê li bigihêne hev sala werê min yewmî Uhud ji dê vê roja Uhudê ve. Ha êdî cewaba Xwedê û Resûl dan, min ba'dî ma asabehumul qerhu, piştî ku birîn, meşeqetî, zehmetî bi wan hatibû jî, yanî van misilmanan digel ku li herba Uhudê Derbe xwaribûn, birîndar bûbûn jî û zehmetî û meşeqetî kişandibûn jî, Xwedê û Resûl got heydê ku em vegirin pey wa bikevin, cewaba wa da, negot wela em birîndar in, em westayî ne filan bêvan tiştek berpêk nedanê da. Heydê lillezîne ehsenû ji wan kesê ku qencî kirin minhum ji wan mu'mina. Çawa qencî kirine bi îtaetihî, bi taeta Xwedê û Resûl, û îtteqew û xwe muhafeze kirine ji muxalefetê, yanî muxalefeta Xwedê û Resûl nekin, a ji wana re ecrun azîmun, ucreteke mezin heye. Ellezîne dîsa bede ji ber wan mu'mina va, me got ew ê ku cewaba Xwedê û Resûl dane ku kî ne? Ellezîne ew bawermendê ku qale lehumun nasu. Munafiqa ji wan re got, weke Neîmê kurê Mesûdê Eşceî, got heyra got inne nasa qed cem'û lekum, got însan yanî Ebû Sufyan û hevalê xwe ji bo we kom bûne, yanî gelek kom çêbûne yê werin liyesta'silûkum, yê werin we biqelênin, fexşewhum de ji wa bitirsin û neçin bi ser wa de, neçine herba wan. Wadê got munafiqa wilo ji wan re got got neçin. Got wele li we kom bûne. Fezadehum îmanen. Vê gotinê bêhtir îmana wa zêde kir. Fezadehum zalikel qewlu vê gotinê li wa zêde kir îmanen yanî tesdîqa bi Xuda û yeqîna wî. We qalu gotin got hesbunallahu we ni'mel wekîl. Got Allah besî me ye. Besî îş û karê me ye û wekîlekî qenc a. El-mefûzu îleyhî el-emru huwa ê ku îş el-mefûzu îleyhî el-emru ê ku em ho îş dispêrê wî huwa ew e. Yanî em îşê xwe dispêrine wî û bi pêxember re derketin îdî fewafew sûqa Bedrin hatine meydana Bedrê wa elqallahu er-ru'ba Xwe Teala ji tirs avête qelbê Ebû Sufyan û hevalê wî de û nehatin. Wa kana ma'hum tîcaratun û hinek malê tîcaretê bi mislimanan re hebû, feba'û malê xwe yê tîcaretê jî firotin, wa rebihû kar kirin. Îdî qala Allah Teala Xwedê got, Fenqelebû bini'metin minallahi. Temam. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin.